lay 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 la la lay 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 lay. Dim da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dam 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 dam. Şevbirka henekane wek şeklê nav kaxezane. Şevbirka henekane wek şeklê nav kaxezane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Ji bernameya hinek henek cardin ji we re dem baş. Em vê hefteyê dîsa bi mijarê cuda li pêşberî we ne. Belê vê hefteyê skêça me yê yekemîn şivan û du duacî ye. Yani navê skêcê ew a şivan û du duacî. Belê niha şivanekî me heye û wekî ku di navê de diyar e du duaciyê me hene yanê xweza parast. Ka em binêrin wê mijar çawa derbas be bidome berdewam bike. Belê dema we xweş be. Eh, belê pezê min ê delal. Hûn dizanin ku ez ji we pir hez dikim. Ez we dibim ciyê herî şîn ji bo ku hûn giyayê herî xweşik bixwin. Ez we dibim ser çemê herî sar ji bo ku hûn ava cemidî vexwin. Ez we dibim ciyê siya herî fireh ji bo ku hûn rehetî bikevin mexel. Lê hûn çi dikin he? Herê herê heval ji we dipirsim hûn çi dikin? He? Mesela tu beranê enî beş. Tu çi dikî heval? Te tiştek nekiriye? Heval peywîra te çi ye he? Di civîna dina de min te rexne kir, heftekî te dilê xwe da îştiya û te wê rojê di pişta quloş li min xist û min di kendal de avêt. Ya we ji mirinê xilas bûm he. Hêna jî pişta min dêşê. Niha ez te bi peyr çavê hemû pez û tolas şiyar dikim. Heke tu careke din tiştekî wiha bikî, ev nabe heval. Ev peyva min a dawiyê ye ji te re. Heh, tu çima dikenî? Heh, bizin. Ere ji min re bêje, hema yek tiştekî dikê divê hîrehîra te tu dikenî. Ka bêje tu bi çi dikenî? Te berî hefteyekî du satil şîr dida, tu niha nîv satil jî nadî heval. Wîî! Çi bûye qey? Giyayê te ne bi te nexweş e. Qey ava sar li te nehat. Heval wiha nabe. Qey tu ji ciyê xwe yê mexel ne memnûn î. Problem çi ye bêje em çareser bikin. Şîr lazim e, şîr. Wê. Heke tu dixwazî ez ji te re cew genim bînim. Naxwazî. Ê wê gava heval şîr bide. Yanî ez careke din bîye dubare nekim ji kerema xwe. Dibe ku rewşeke te taybet hebe tu nika nikarî nav hevala de bibêjî, tu paşê dikarî werî mir biaxivî. Lê divê em meseleyê bizanibin ka çi ye. Erê. Bizina spî. Erê erê ji te re dibêjim. Te çima wê rojê nanê min xwar? He? Heval ez bê nan mam, di roj ez birçî mam ya. Ez mîna te bizin nînim herim giya bixwim wiya bixwim wiya bixwim. Eybe ji te re ya. Niha ez ê peyvekê bêjim wê li zora te herê. Ez zanim wê li zora te herê. Lê dîsa jî ez ê bêjim. Gotinek me kurda heye zanî dibêjê çi? Dibê ecelê bizinê hatiye çiye nanê şivan xwariye. Eh, tu tirsiyay. Ez bawer im ne xema te ye. Heke tu bigirî ser xwe ez ê gelek kêfxweş bibim. Niha wenda bibe û ji ber çavê min here. Careke din jî nanê min nexwe. Na na, bise bise. Bise wê rojê ji xwe tu li manayê ji bo ku wenda bibî tu wê rojê wenda bûye ez du roja li te geriyam. Niha li wê derê bise ku ber çavê min wenda nebe. Baş e. Erê Tolazo niha em werin ser te. Erê erê. Divê ez serî de mafê te bidim te. Rast e, tu pez gelek baş diparêzî. Bijî ji te re. Lê heval hin kêmasiyê te jî hene. Çi ne? Tamam heval ez ê bêjim, bêjim. Na na kêmasî hebin em ê bêjin. Divê em karibin bi rehetî hevdû rexne û rexne û rexnedayîna xwe bidin heval. Em bo wî hatine vê derê. Ya tu bi şev car caran gereksiz yere dikî ewte ewt heval. Tu çima wisa dikî? Min ji xew şiyar dikî. Ya din, tu mirovê diz û yê feqîr ji hev dernaxî. Erê Tolazo ji te re dibêjim. Heval di çavê te de problemekî heye bêje ez berçavkekê ji te re binivîsim. Heke tune ye wê gavê ji kerema xwe re li nav ne hev nexe. Min deh cara ji te re got. Mirovê diz di çavê wan de belû ye, mirovê feqîr di solê wan de belî ne. Temam. Heval min deh cara ji te re got. Temam. Tu dikarî, tu dikarî bidî pê dû diza û wan bide biqewirînî. Lê mirovê feqîr jî eqas netirsîne heyrana te. Na heval em careke din van mijara disa nîqaş nekin. Ji kerema xwe. Ev çend hefte ye em hemî tiştî nîqaş dikin. Divê êdî em hinekî pêş xwe bikevin. Êdî dibe em em pirsgirêkê xwe yê din biaxivin. We got me nefiroşe qesaba, min qebûl kir. Lê heval dibê hûn jî peywîra xwe bi cî bînin, ma wisa nîne. Wiha nabe. Niha rabin, rabin al dewarê xelqê binêrin. Hetanî vê derê bê xwedî hatine. Bi tena serê xwe diçêrin, zikê xwe têr dikin û êvarê jî vedigerin malê. Yê min gere ez her deqeyê li cem we bim. Wisa nabe. Ji kerema xwe re. Niha rabin min aciz nekin. Ez ê hinekî şivek min heye ez ê çê bikim. Hûn jî li van dera ji xwe re biçêrin. Mêze bi dû we nekevim ha. Tolas, tu jî bide pêşiya wan. Derbasî wî alî newalê nebin ha. Heke derbas bûn wan vegerîne vî alî. Ew kî ne? Wa jin û mêrek bi vir de tên. Gelo kî ne? Na, na, gundî nîn, heke gundî bûna min ê nas bikira. Wow! Oh my God! Te dît! Çêlek rêx dike. Erê çêlek rêx dike. Ev cara yekemîn ez tiştekî wisa dibînim. Çêlek, please, please min neqefal. Ji bo xatirê min carekî din jî bike, please. Yes, way dike. Bike, bike, bike. Tu dibîne dûman jê derdikeve. Ev rêxek teze ye. Em bi dûmanê selfie bigirin. Dibe em bigirin. Rola ew ne çikolate ye ew nexwin ha. Ev bû. Like, like, like. Ha li bizin binêre. Bizin bişkula dike. Wow, wek zeytûn e. Erê hebo hebo ye wekû Nesquîka ye. Yes, wow. Kam bêre wênekî bikişînin ya da wêneyê wî tenê bikişînin. Yes. Silav ji te re kevir. Wow, civîk difire. Oh my God, oh my God. Careke min tiştek wiha dibînim, ez şok bûm. Tu çi dibîne, çi dibîne? Şok bûm berdewam dike. Ji min re bêje ez jî şok bibim, te çi dî? Binêre ezman. Ha, Ezman! Ev cara yekemîn ez ezmanek wisa dibînim. Ez jî. Haydi em selfie bigirin. Haydi em bigirin. Wisa nabê nabê divê hûn xwe dirêj bikin. Em xwe dirêj bikin. Ser piştê na na. Tamam. Eva rast e? Tiştê ku min dît rast e? Şivan e ev. Erê şivan e. Wow! Şivanek zindî. Eva ya çi ye li ser? Ez dibêjim qey pelerîn e ev. Koro na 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 kulav e kulav. Wow Gandalf! Gandalf! Ez dikarim kulava te re ji me zê wêneyek pê bikişînim. Kerem ke kerem ke dikarî. Li min hat ha. Şivanek pordirêj. Were em selfie bigirin. Haydi em bigirin. Wow! Solê tirek! Solê tirek. Şivan, ez karim bi solê te wêneyekî bigirim. Erê erê tu dikarî. Tenê şalwarê min ji min nekin wekî din çi dikarim dikarim. Eş te re kulava te. Yek bes e ji min re. Ha biste biste. Spas dikim. Spas xweş. Em karin bi hev re jî wêneyek bigirin selfie. Erê. Em bigirin. Wer kankî. Ez rûnîm yan ser niga. Rûnê, rûnê kankî. Şivan, heke destûra te hebe ez te parve kim. Çawa parve dikî? Ez te Instagramê de parve kim. Ji bo çi? Ji bo te like bikin wê du cara tiliya bavêjin te. Ya çima davên min? Ji bo ku şopînerên te zêde dibe. E şopînerên min zêde bibin wê çi bibe? Of yanî bi hezaran kes te nas dikin. Ê bi hezaran min nas bikin wê çi bibe? Tê meşhûr bibî. Ez meşhûr bibim wê çi bibe? Wê zêdetir perê te çêbibin. Ê zêde perê min çêbibe ez ê çi bikim? Tu van pereyan ji xwe re pez bistînî. Na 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 pezê min besî min e waye ji xwe çend hebin e serê min wan de belayê re ye. Ah wisa nefikire ev kêm in. Zêdetir pere zêdetir şîr û mast e. Wisa bifikir. Kuro law dawiya zêdebûnê tune ye. Zêde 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 zêde. Hûn ê jiyanê li xwe heram bikin ya. Dev jê berdin. Hişê min van tiştan nagire, hişê min nagire tevlî hev bû. Em serî de dest pê kin. Em hevdu fêm nakin. Xweza. Çi? Ez xweza. Çawa xweza? My name is Xweza yanî navê min di înternetê de Xweza ye. Di çi de? Di înternetê de. Of tu înternet fêm nakî. Yanî navê min e rastî Nûriye ye. Lê pir aciz im. Nûriye min kuşt, min avêt paş. Nexweş e, kêfa min nayê. Her kes bi medya civakî de wekî Xweza nas dike. He. Xweza he? Yes. Nûriye bûye Xweza. Yes. Xorto navê te çi ye? Navê min jî Xwezan. Navê te yê rastî rastî. Ew Şêx Mûsa ya. Lê her kes min wek Xwezan nas dike, ew muhîm e. Xweza and Xwezan. Yan wek Mem û Zîn. Wek Romeo û Juliet. An jî Mister and Missis Smith. Yes kankî. Yanî tu karî wisa bifikirî. Çawa bifikirim? Em xweza parastin. Çi parastin? Û em kankî in. Kankî çi ye? Kankî kankî, friends, na wisa cihê xwe nagire. Hevala hevalê baş. Qankî, xwînkî, xwînkî, qankî, xwînkî. Xwînkî. Yanî duz mantiq he? Xwînkî. Stop! Instagram. Dere deqekî deqekî te got ez Instagramê nizanim. Skandal! Kek kankî, navê te çi ye? Navê min Elo ye Elo. Elo? Erê. Yanî Elo ez Elo. Tenê Elo. Xwînkî Elo, Instagram rûpela medyayê civakî ye. Tu li wê derê fotraf û wêneyê xwe parve dikî. Te ana fêm kir xwînkî, ê me tam 84,000 şopdarên me heye. 84,000. Hela hûn dev ji vê berdin, hûn hatine vir çi û ji min çi dixwazin wê bêjin. Em dixwazin em di vê xwezayê de kamp bikin. Fotraf û vîdeoyê xwe parve dikin û şopînerên me zêde bibe. Şopînerê we zêde bin wê çi bibe? Yanî em înternetê de meşan organîze dikin, çalakiyan organîze dikin ji bo xweza. Xwedîderketina xwezayê zêdetir dibe yanî. Ê ewqas van dere tên deşewtandin, hûn 84,000 kes di goyê gê de ne, hûn di ku de ne? Xwînkî, em di nav medya civakî de ne yan înternetê de, em nikarin derkevin derve xwînkî. Ah Mister Şivan, yanî hebûna me ser înternetê ye. Yes. Lê tiştê ge te got li Norweçê biqewimiye te qesemê biçana. Yes, the best. Erê erê me fêm kir, yanî hûn hem hene hem tune ne? Yanî, yanî. Ê xwînkî, Bi destûra te hebe em karin li vê derê kamp bikin. Ya ji bo vê yekê destûr hewce nake. Heke kî li xwezayê xwedî derkeve her kes dikare bike. Wow, spas xwînkî. A spas xwînkî, hey xwînkî spas. Kuro nebêje xwînkî gava tu wisa dibê xwîna min bi lez dişewtê ya. Xwîna wî jî wek me gerok e. Kankî xweza niha min bernameyek wisa amade kiriye. Em ê ana konê xwe deynin û îşev bêhna xwe vedin. Sibê saet 12 de em ê hişyar bibin û nîv saetê spor û yogayê bikin. Yes. Spor û yoga? Erê yogayê. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Û yoga. Yoga. Û piştî yogayê em ê taştê bixwin. Taştê de çi heye kankî? Min ji marketê cîps, şorba hazir, çikolata, gofret û arti fime elok standiye. Li ber vexwarinê jî qehwa fîltreyê heye. Ana te çû marketê û şorbe stende? Erê. Xwedê qehra xwe li te bike erê. Ah dev ji riya berde. Piştî taştê em ê herin heya saet pênca têkevin avê û em ê gofreta bidin mehsiya. Wow, gofret û avjenî, yes! Dûre êvarê em ji avê hatin, em ê xwarinekî xweş ji xwe re çêkin. Xwarine çi heye? Xwarine de mangal heye. Goştê mirîşka em ê bipêjin. Yes! Di ber xwarinê em çi vexwin? Ma ev pirs e. Helbet min şeraba spî ya Fransî ye stend. Te kola neanî? I'm sorry xweza. Oh my God! Oh my God! Wow! Na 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 te çawa kola ji bîr kir? Kola zero, kola light. Ez pir xemgîn im, ez pir xemgîn im. Oh my God! Te çawa ji bîr kir? Na şerê ku hûn ji bo xwe kolayê dikin we ji bo xwezayê bikiraya tu kesî newêribû dest bide Pir xemgîn im xwezayê. ez, pir xemgîn im. Ah, I am sorry xweza. Niha careke din ez ê ji bîr nekim. Ez ê cezayek bidim xwe. Îşev ez ê xwe bi ava cemidî bişom. Na na xwe şiv bike şiv. Ah û xeberek xweş heye ji bo te. Piştî xwarinê em ê du saeta bimeşin. Meşa xwezayê, yes. Û piştî meşa xwezayê êvarê em ê herin dora êgir û strana êvarên Behra Spî em ê bibêjin. Wow, êvara Behra Spî, ez vî stranê nizanim, me nebîstiye. Akdeniz akşamları. Yes, hat bîra min, erê, yes. Û muzîk û dans, muzîk û dans. Dans, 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 dans. Yeah, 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 wow. Bi giştî bername wisa ye. Ez te pîroz dikim kankî, te bernameyekî perfect hazir kiriye. Lê em îro pir westiyan. Em herin konê xwe vekin û hinekî rawestin. Spas kankî. Şivan, see you baby. See you baby, bye. Good to see you Mister Şivan. Êvarî em dikarin batekin ji bo partiyê. Ez ê agahî bişînim ji te re. Evana çi afat bûn law! Min tu armanca wan fêm nekiriya. Erê wele. Aha ka çû ciyê beran konê xwe datîne. Kuro! Şş! Xorto! Li ciyê beran konê xwe daneyne, beran li wê derê mexel dikeve. Kuro ez te re dibim bi şerefê êrîşî te bike. Hat hat! Keçê qarşî beran nebe. Bibore hevala jin. Qarşî beran nebe mêze wê tolaz êrîşî te bike. A. Wey tu qurbana min bî erê welleh kûçik kûçik ew dewê te biçine tu carekê nikaribî yekî gez bikî. Oy Xwedê Xwedê hustiyê te bişkê hezar carî înşallah ev rovê te ji devê te derkeve înşallah. Şşş! Nûriye, xebera ji kûçikê min re nebêje ha. Çawa min nebêjin? Ez eyb pê serê wan kim. He? Tu bisekine şivan ne li vir be min zanibû çi bi te dikir. Hela ka wî şiva ez ewî parçe bikim. Ez ra mezê te bidim ber şiva ka porê te ku da çû. Hûn aha tam bûn Nûro û Şêxmûsa, Nûriye û Şêxmûs biborin. Ê ma te nedî berana te pişta min kir du cî. Ka ez lê binêrim. Na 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 tiştekî te nebûye. Niha ez çi dibêm zanî? Aha niha bikişînin û di Instagramê de parve bikin tu tiştekî te namîne. Tu rast dibêjî. Weşana zindî. Weşan yes. Weşana zindî veke. Em xwe hinkî bela bikin. Xwe çawa bela bikim diya têxim serê xwe. Şîmaqek li min, şîmaqek li min. Ah, tu jî yekî li min xe. Lewxin, lewxin, hinkî ne jî lewxin. Şivan tu jî bi weş di weşana zindî de bi şiva xwe li me xe. Wa. Erê erê. Hûn poşman nebin. Na na em poşman nabin. Wê gavê hûn dizanin wala ez ê bi kêfxweşiyek mezin li we bidim. Ez jî keça vê derxim. Kankî wer. Wer şima. Ka hûn amade ne? Erê erê em amade ne. Abî nigê lêxe. Yek. Yek, do, sê. Dest pê. Ah! Ah! Şopinê hêja. Ez ka ez xweza û kankî min xweza. Em hatin xwezayê ji bo parastina xwezayê. Lê wer xuyayê tu kesên ku li wê derê dijîn xwezayê hez nakin û êrîşê min kirin. Kûçik me gez kir, beran me gez kir. Niha jî hinek li me dixin. Belê daxwazek me dawî ji we heye. Vê vîdeoyê ji kerema xwe hemû hevalên xwe re parve bikin û hemû hevalên xwe etîket bikin, like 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 bikin û hashtag'a xweza û xweza netêne binivîsînin. Em netêne ne. Erê. Na hûn dibînin. Şert û mercek dijwar de dijîn. Şerzê min hindik maye bi xede ceryan jî tune li serê. Telefona min tê girtin. Telefona min tê girtin. Ah! Girtin. Ê de bes e lê. Ay, bes. Ê bêzin xilas wî. Çi zanin? Tamam me got xilas. Rabe rabe rabe. Sed carê min ji te re got em herin aliyê Ewropa em neyên vê derê. Ê qey perê me hebû em neçûn. Ah! Çi bû hat serê me? Ka le telefona xwe binêre, şopînera me zêde bûye ya na? Ya wê ço şopîner çi zêde bin aş te tu ji xwe re lê binêr ez derim. Wow kankî! Çi bû kankî? Şopînera me 100% zêde bûye. Wow! Yes! Ê dibê teqez em herin ciyekî din ê bira hîn zêdetir bibin. Rast e. Em herin xwe bavêjin ber kûçikan. Fikrek pir xweş e ka em herin. Yes, Aydî. See you baby bye. Good to see you Mister Şivan. Ax bîna rê xê tê ji vir. Oxir be oxir be. Mezinê me çi gotine? Gotine heke hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Ez bawer im li vir rûneniş ne wer. Biborin ya wele ez jî şermî bûm. Ez çizam her derê de bi kar tînim got qey li vir de jî werê. Ey li ciyê xwe werê lê nehat. Ama ez ê li ciyekî de lê bînim. Erê erê. Kura Tolaw! Here pêşiya pez berê yî bide vî alî. Tolazo! Kura ez nikarim ê şivan min xilas nebûye berê pez bide vî alî. Belê niha skêça me ya dorê de adaptasyonek e, adaptasyoneke bi navê nexweşê nexweşiyê. Belê ez bawer im kesê nexweşê nexweşiyê li derdora we jî gelek in. Me jî xwest em vê mijarê bigirin dest. Belê niha ez xwe didime alî hûn û nexweşê nexweşiyê. Dembaş. Çi bû delala min? Ev çi halê te ye? Bavê min dîsa xirifiye. Na na hêj aqil avêtiye. Dixwaze min bi doktorekî re bizewicîne. Ew çawa çêdibe? Ku mirov nexweşî nexweşiyê be û piçek aqil di serê wî de nemane, normal e. Dibêje qey qeza xwe bide doktorekê wê doktor ji ber serê wî ranebe. E ji ber vê yekê ew bi doktor re bizewce wê hê çêtir be. Ji ber ku wê di nav jiyê wî jî dernekeve. Ez bimirim jî ez ê nehêlim ku te bidin yekî din. Heydê heydê xwe ji vir bidin alî. Wexta mêvan bên. Heydê. Ez gavek din jî paş ve neavêjim. Keçamê! Keçamê! Wey bavê te û demariya te tê. Ku pirsa te kir ez ê bêjim tu mamosteyê muzîkê yî. Temam. Tamam, Paş te re tamam. van noteyê hanê jî. Keçamê! Keça eh! Keça min! Eh! Wexta Mîsa û kurê wî yê ku nû bûye doktor bên. Eh! Ev xort kî ye? Mîrza, ev xort mamosteyê muzîkê yê keça te ye. Ha, pir baş e. Tu jî bi ser çavê xalê xwe re hatî Mîrza. Mîrza, ez rêz û hurmetê xwe pêşkêşî we dikim. Ez hêvîdar im ku saeta we di cî de ye. Çi cî de ye lawê min? Na, na, ez nexweşekî belengazê Mîrza, qet ne baş e. Rojê çar cara dikeve sikratê û heşt cara bi hêş û aqil davêje. Ev ê rast bêje, ma şekir bi min re heye, kolesterol, bawesîr, egzema, romatêz, domatêz ev û zê hene. Derî lê dikeve, heqer bilê derî mêvan hatin. Xorto, tu jî dikarî li vir bimînî eh. Mêvanên me ji bo merivatiyeke nû tên eh. Tu jî li vir bimîne û şahidê vê bextewariyê me be. Baş e, ez ê jî şad û bextewar bim. Eh. Hatin! Wey! Em hatin bir Mîrza. Ez bi hatina we Nayê bi Thomas West. Ez rûmeta Tu dibînî Mîrza. Em min jî hêvî. Bextewariya me. Lê hûn jî Qetiya ku tu bi me dikî Mîrza. Bo ku tu bawer bikî. Ji te dixwazim pêşwaziyê li me bikî. Ez nexweşekî belengaz im. Hayde Toma xwe bide pêş tu jî peyva xwe bêjim. Bavo, ez ji bavê dest pê bikim. Erê kurê min erê. Tamam bavo, tamam. Mîrza, ez hatim cenabê te wekî bavê xwe yê duyem qebûl bikim. Rêz û silavê xwe ji cenabê te re pêşkeş bikim. Hem jî bavekî wiha dibe ez eşkere bêjim ku ez ji bavê xwe bêtir deyndarê wî me. Bavê min bû sebeba ez bêm dinyayê. Lê tu wekî law min hildibijîrî. Divê wî min qebûl bikira. Lê tu bi dilê xwe min qebûl dikî. Ji ber vê yekê ez îro hatim rêz û silavê xwe ji cenabê te re pêşkeş bikim. Bijî zanîngeh! Çi mirovên jîr û zana ji wir derdikevin haya me jê tune ye. Bavo, min baş got ne sa? Erê kurê. Hadi keça min, tu jî silavê bide Mîrza. Wî. Bavo, ez wê maç bikim. Erê kurê min. Tamam bavo, tamam. Xanim, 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 ah bibora. Xanim çavên baş nabîne. Xanim, Xwedê çiya dibîne berfê lê dibarîne. Bele her sifetê xwesiyê li te nekiriye. Ya ku tu pê re dipeyivî ne jina min e, keça min e. Keça te ye? Îî, Bêmiradê çi xweşik e jî he, keça te. Xanim, xanim, qurro laş nav dest û piyê min derkeve. Xanim, Xwedê çiya dibîne berfê lê dibarîne. Bele her sifetê xwesiyê. Law pê bigire heta jina min tê. Qurro law ana kes tune bi min bigire. Ew li kî ye? Hinekê xwe ragiriye wê bê. Bavo, bavo, ez hinekê xwe ragirim wê bê. Erê kurê min, spasiya banûyê bike. Gotara ku te jê re amade kiribû bêje hingê tamam. Tamam bavo, tamam. Banû! Banû nekir nezîde. Çawa ku peykerê Memnûn bi ronîkirina tîrêjê rojê re dengekî harmonî derdixe, her wiha ez ê jî bi dîtina tava bedewiya te heyecana vejînekê bi xwe re hîs bikim. Û wekî kulîka berberojê ku her tim berê xwe dide tava rojê, wê dilê min jî ber bi wan çavê te yê wek stêrka va bizivire. Mama! Ez bavê te me. Bavo ji kurê te re her der taşt e. Daxwaniya! Bavo tu tirsî. Na na bavo ez tiştekî bi te nakim tu bavê min î. Feyda xwendinê jî ev e. Mirov hînê peyvên çi xweş dibe. Ê tu çi dibêjî ji bo vê yekê re? Mîrza, ez dibêjim ku Mîrza gelekî xweş kir. Lê doxtoriya wî jî wekî zimanê wî xurt be, wê kêfxwe nexweşên wî jî were. Helbet ku bi vê awayî tedawî jî bike, mirov wê jê re heyran û heşmetkar be. Mîrza, tu dibînî ku her kes heyrana Mîrzayê kurê te ye. Ji bo ku lawekî te wisa heye divê tu gelekî bextewar bî. Mîrza, ne ji ber ku ez bavê wî me, lê ez dikarim bêjim ku ez ji kurê xwe pir hez dikim. Bavo, ez ê xwe biperitînim ha. Û kesên ku wî nas dikin jê baş xeber didin. Bi awayekî serketî xwendina xwe temam kir. Ez gelek kêfxweş bûm. Mîrza, Ji kerema xwe re ji bo mêvana stranekê bi keça min bide gotin lo. Ji xwe ez jî li benda destûra we bûm. Ji bo ku ez û Bano û pereyek biçûk pêşkêşî wê bikim. Û min jî xwestibû ku ez û Bano rastî jî û pereyekî piçûk pêşkêşî wê bikim. Eh. Kerem ke, beşa divê ku tu bixwînî. Ez bixwînim? Ji kerema xwe re nebêje ku ez nizanim. Ji min re bihêle ez nîşanî te bidim. Ê ristên wê xweş in. Tu rastiyê bixwazî û pereyekê biçûk e. Divê du mirov bavêje ber hev ji ristên serbest. Ku eşq û mecbûriyet dikare bi du mirova bide gotin. Ê pir baş e, belka em guhdar bikin. Delale besarî bese Erî bese ve şuazar Divê ez jî bijîm yan jî bimrim. Tu halê min dibînî, xemgîn û sermest im ji ber van hezirên dawetê ku tu jî dibînî ez dikarim çi ji te re bêjim. Wey! Min bawer nedikir ku keça win wisa bi rehetî karibe notayan bixwîne û bistirîne. Gelo dibe ku evîndar wekî her kesekî bextewar be? Tu dilê xwe ji min re veke, di dilê te jî re ciyek jê re hebe. Erê canê min, ez ji te hez dikim. Ez jî. Ez ji te hez dikim. Ez jî. Sed carî bêje, bêzar nebe. Ez ji te hez dikim, ez ji te hez dikim. Ez jî, ez jî. Baş be! Lê sed heyf mixabin ku bavê te dixwaze te bide vî dewarî. Bila ez bimirim, ji axa sar re bim, dêwra ku ez bikim. Baş e, pir baş e. Ê lê bav çi bêje ji bo vê yekê re? Tiştek nabêje. Çima qey tirbizot e? Ev çawa bav e ku bê rêzalekê bi çavên serê xwe dibîne hê jî dengê xwe nake? Ax xweş divê ya min. Êdî bes e. Ev komedî her wê bibe mînakeke pir xirab. Ka wê kaxizê nîsanî min bide. Ê, ka ew hemû peyvên ku we gotin, li vir ji notayê muzîkê pê ve tiştek din tune ye. Ma tu nizanî ev serê çendeyekê û silekê lê hatiye peydakirin. Peyvan di bin notayan de dixwînin. Ya! Pir baş e. Tu di ser çavê xalê xwe re hatî Mîsa. Me ev opera te nedîte wê baştir bûya. Min xwest ez kêfa wê bînim. Tiştên ne li wê qet kêfa mirov naynin. De biteqize! Biteqize! Mîrza! Aha! Ez jî navê jî hat. Cana min. Aha! Lawê Mîrza ev e. Tamam. Jina wî hat. Jina wî hat. Jina wî. Baba, baba jina, jina wî hat. Jina. Xanim, xanim xwedê çiya bîne berdê lê dibarîne. Bele heq sibetê xweziyê lê te nekirine. Lewra mirov di riyê te de. Mîrza bi dîtina te ez gelekî kêfxweş bûm. Lewra mirov di riyê te de. Lewra, lewra mirov di riyê te de. Bawo, lewra. Ê xanim xwedê îmajê te dê te ort. Ta peyva min da rî. Tiştê ku min ê bigota dema tê heşê me. Tomo, tiştê ku tê bigota bila bimîne careke din kurê min. Bavo, ez dibêjim tiştê ku ez bibêjim bila mîne careke din. Erê kurê min. Hedê keça min, tu jî destê xwe bide Mîsa û sond bixwe ku tu wî ji xwe re wekî mêr qebûl dikî. Î bavo! Wî quzilqut çi ye? Tu dixwazî çi bibêjî? Bavo, tiştên wiha bi ecele çênabin. Qeleme dev bi dev naskirinê bide min. Tu ji me bipirsî Banû, ew hemû îsê ku tu dibêjî zû dane di min de bi cî bûne. Hewce nake em zêdeyê xwe ragirin. Her çend te ew qasa cilê bikî jî Mîrza, niha cihê ku ez we te bikim. Tiştê ku tu dibêjî gava hûn zewicîn wê hêdî hêdî ji ber xwe bibe. Bavo, ez hêvî û rica ji te dikim hinekî demê bide min. Zewac zincîreke wisa ye ku divê mirov tu carê dilekî bi darê zorê pey ve girê nede. Eh, heke mafê wê binpê nebe ez qebûl im. Heke binpê bibe red dikim. Tu beleheq berbayê gotinê wî ketî. Mîrzayê piçûk hê nû fakûlte qedandiye. Tu çiqas sîngekî bikutî ew ê tûrekî pê ve bike. Mîrza, belkî dilê wê li ser yekî din de ye. Ez li şûna te bime min qet israr nedikir. Min dizanî ku min ê çi bikira. Ez dizanim ku tu dixwazî çi bêjî. Êdîn keçin weke nizanin rêz û hurmet çi çi ye. Lê dijî daxwaza bavê xwe disekinin. Gelî Mîrzayan, ji ber vê minaqeseyê beredayên min biborin. Hin kes jê nexwarin ji bo berjewendiyên xwe yên şexsî zewaca wek bazirganî bi kar tînin. Van rojan zimanê te pir dirêj bûye, tu dixwazî bi van gotinan çi bibêjî? Ji tiştekî min gotiye pê we. Ez dikarim çi bêjim? Te ew qasî çortî ku mirov nikare tehamûla te jî bike. Guhdarî bike. Bêsî paşê vê yekê tune ye. Ya di nav çar rojan de bi mîzana bisewcî yan jî ez ê te bişînim ber golka. Bavo! Mîrza! Em jî diçin Mîrza bi destûra te ve di Tomo. Erê wele bavo em herin. Ev keçika hanê pir zor e. Bi Xwedê wê orta avînê erdê beyar bi te cot bike. Mîrza Mîrza hela ji kerema xwe re hela li min binêrin ka rewşa min çawa ye. Ka were Mîrza were. Mîrza tu were zavê xwe ra ser vê derê xwe dirêj ke. Xwe dirêj ke. A vir da vir da. Hêdî hêdî dewa te cîşka da. Hadi Tomo, tu ji destê wê bibire. Ka wî ji bo rehjana wê fikra te çi be hadi Tomo. Bavo, rehjana Mîrza qet ne wekî ya mirovekî normal e. Baş e. Ji bo ku mirov nebêje hişk e, mirov dikare bêje hinek hişk lê dide. Pir baş e. Bi şûnda dehf dide. Pir baş e. Rehjana wî bê ser û bê ber lê dide. Baş e. Ha, bavo ev jî di fatiraşkê de nîşaneya nexweşînê ye. Pir baş e. Bavo, bavo zêde pif neke. Wele viya biteqe em ê di nav rêxê de bimînin ha. Na na, dixtorê min got keseba min ne sax e. Ew jî rast e. Bêguman her tim goştê ga bi te dide xwarin. Na na, goştê ga mêşê bi min dide xwarin. De hege oxir be Mîrza, heta çareke din. Hadi Tomo! Ala baba teqekî. Mîrza bi şeref ev peyva dawiyê te rast gota. Ha ga, ha gamêş. Ey baba. Belê, niha skêça me dorê de derewa Sîcîrya ye. Bêguman dîsa xalê Şêro tê, belê hûn û derewa Sîcîrya ye. Dema we xweş be. An va hatim. A bila viya jî a were vir. Na bi senezê te çawa bêxim dehfikê. Erê erê. A bila bihere vir. A bila a viya jî were vir. A bise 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 bise. Eve jî bila here. Îbo, a bila em ser çi dileyzin? Ma me şert girtibû. Wala ez bê şert a naleyzim. A bila viya jî were vir. Êbî çaxî temam. Çaxê ku min qazanc kir tê ji min re gundekê bikirî. Gund? Çê nabe? Ma tu carî van tişta dibe gund dixwazî ya Îbo. Mal mîrat ma xalê Şêro bajara dikire difiroşe tu ji min re gundekî biçûk bikirî zêde ye. Bro ma xalê Şêro kare elata a bistîne û bifiroşe. Me got merheba ji we. Merheba merheba. Merheba xalê Şêro. Bi xêr hatî xalê Şêro. Nav xêrê de bi hûn dame. Kuro kî kare bîna xalê Şêro ewa elata ew bide û bistîne û xalê Şêro. Rabe ji wê ev te re naleyzin elîstika te nexweş e. Rabe ji wê. Rabe ev te re naleyzin. Xalê Şêro ew were em damayê bileyzin. Dere karê xwe. Îca ez ê bi zarokê dor re damê bileyzim. Çima çi bû? Kuro mêrik diçe bi qiralan re dileyze, bi serokwezîran re dileyze. Tu kî? Aa, saeta te xweş. Te got serokwezîr Gorbaçov hat bîra min. Gorbaçov? Ew kî ye? Ka tu rave ji min re çayekê bîne. Ez ê niha ji we re meselê bêjim. Sal sala ku li çiyayê Agirê 22 kîlometre berf barî bû ew sal bû. 22 kîlometre? Taw biborin biborin ez cana tişta mezin dikim lo bibore 22 metre. Ew sal bû. Ez li ber mala xwe rûniştim ez û kê nezanî. Ez û serokê Îngilistanê Churchill û serokê Sovyetlera Gorbaçov. Em rûniştine ji xwe re me xwe dayî ber berojk em xiyara dixwin lo. Xiyar jî xiyarê bostanê min in ha. Xiyara dixwin. Erê. Serokwezîrê Îngilistanê Churchill Erê. û serokwezîrê Sovyetan Ê. Gorbaçov li baxçeyê we rûniştine xiyara dixwin he. Erê min got çi te çima pirsa min dîsa vedigerînî min wek pirs. Ez amade Erê Fatmayê bimînî lê. Ya mêrik xiyara dixwe ha. Min dî Churchill çawa gezek li xiyar xist. Min dî got law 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 got ev çi xiyar in. Got tu bawer bike ne di Îngilistanê di dinyayê de got xiyarê ew xwe xweş min nedîtine. Çawa wisa negot min dî Gorbaçov ji hema xwe ser serî avê têkê xiyarek girt û kir geba kelpa kelpa devê wî ye dixwê dixwê got wellehî got tu rast dibê got bawer bike ne di dinyayê de got di Jupîterê de di Uranusê de di Neptunê de di fezayê de di xwezayê de got xiyarê ew xwe xweş tine lo. Ew qas xwe ye. Ya min got hûn çi dibêjin ya hûn çi dibêjin min got min got ev xiyar xiyarê Xiyarê bostanê Şêroyê Tofiq in. Min bi destê xwe ajotiye. Çawa Musa negot serê xwe ba kirin gotin wele ji ber wê yekê xweş e. Înca em wisa diaxivin min dî wisa Churchill got ya hela ji me çay maykî tune em çaykî vexwin. Min got dev çayê ber de ez ê ana tiştekî ji we re bî. Ez çûm min soda, lîmon û xoyê anî. Min dî dîsa Churchill çawa axa da ser devê xwe matmayî ma got ya ev çi tiştekî xweş e navê vî ya çi ye? Min got ya ji bo xatirê te bere navê Churchill bê. Churchill, e Churchill ji wê derê. Ji wê te. Em got min dî wisa em pirsa hev dikin û diaxivin min dî got em damê bileyzin. Damê? Erê erê ey we got dama ji wê derê hat bîra min got em damê bileyzin min got wela we re naleyzim. Ji xwe newêrin bi min re bileyzin ze. Gotin na na ji xwe em te re naleyzin. Gotin Churchill û Gorbaçov got em ê bi hev re damê bileyzin. Got ka damê bînin min got deranî ji xwe. Îca di karê min tune ez ê rabim ji wer xizmetê bikim. Got li hundir herin ji xwe re damê bînin. Hewin kî ne yanî? Erê. Wela Churchillê te çû anî dest bi damê tam dest bi damê dikim min hîn wisa bê şert dileyzin. Min got ya hûn serokê welatan e min got hana hûn ê bê şert bileyzin. Ê got em çi bikin min dî wisa Churchill got got temam. Got Gorbaçov qazinc bike got ez ê Îskoçyayê bidim yekê. Eh wisa got min dît Gorbaçov jî got temam. Got tu jî qazinc bikî got ez ê jî Kazakistanê bidim te. Kazakistanê. Welatan didin hev. Erê erê kuro ma ew mîna we ne law. Min dî wisa çawa wisa got me goyê xwe kir devê goyê Gorbaçov. Ya min got Gorbaçov tu çilkî he? Got çi kî? Mîna ku sûceke got ya birêz Şêro min çi kiriye? Got ya te Kazakistanê didiyê min got mala pisxaltiyê min Fexredîn wêre ew ê mala pisxaltiyê min çi bivê? Rast bê vegeriya Churchill got got Churchill got heke tu qazinc bikî got ez ê Kazakistanê bidim te. Lê got mala pisxaltiyê Şêro Fexredîn netê. Wisa negot didî Churchill hema destê xwe li damê xist wir da avêt. Got mala pisxaltiyê Şêro Fexredî tê de tune bê got ez Kazakistanê çi dikim. Wala wî jî nas kir. Yek ji wî Helal be cê re. Yek ji wî yek ji wî rabûn hev. Rabûn hev, rabûn li jetê xwe siwar bûn û çûn. Şerê sosyalîsta û yê kapîtalîsta li wê derê dest pê kir zanî? Şerê sosyalîsta û kapîtalîsta di nava baxçeyê de te de dest pê kir he? Ez nizam çima vîya pirsa min dîsa li min vedigerînê bi şeref ez ê ez ê bi kursiya bigihîjim ser te. Na koy nexwe Şêro ez matmayî mam. He. Di baxçeyê we de dest pê kiriye ya şu hat. Erê lê tê matmayî me çûn ne çûn ez zêde serê we nehêşînim çûn di arê de der ro derbas bû min hêrî wa telefona min lêxist. Telefon lêxist min telefon vekir kî ye zanî? Kî ye? Gorbaçov. Guvê kekê Şêro divê ji kerema xwe re dibê tu karî hetanî werî hetanî ewkê Sovyetler e. Kuro la min got vê zivistana sar çi we îşê me heye li welatê te yê sar zanî? Min hêrî wisa kelogirî bû. Min hêrî wisa got wellehî demekî tiştekî muhîm e. Got ez got karekî min ketiye ser te got ancax tu çareser bikî. Ez çi bikim? Min got temam jetekê ji min re bişîne wa ez amadekariya xwe dikim. Ha bi jetê jî nîbe tu naçî. Na jetê wan hene ez ê çima herim bi niga. Neyse min gorê gorê rîsîn kir piyê xwe gora rîsîn û zanî çi ye? Erê, erê, çawa Erê, ji bo sermayê baş e. Min lastîka reşî kir serê. Min hêrî wajeta min li ber derî amade ye. Ez lê siwar bûm û ez çar roj şûda gihîştim Sovyetlere. Tu çima çar roja çûyî Sovyetlere? Ha, jîr ha, mêjiyê dişixile ha çar roja de erê. Zanî ez ne yê çar roja me ji bo wê. Ez çima çim zanî? Em li jetê siwar bûn. Em dizan wî dî çend hezar kîlometre di jor de diçin em min êrê em li ser welatekî ne. Min jî şofêrê ew kê re got jetê re min got ev welat kîjan welat e got Kazakistan e. Pisxaltiyê min hat bîra min. Min bêriya wî jî kirî. Min got bisekine ez ê herim mala pisxaltiyê xwe. Keniya got çawa bisekinim. Min got kuro bisekine. Got na wisa dikê min neçar bivê bivê ew kê zanî. Me divê divê Gorbaçov pêş benda me ye. Min got tam wê gavê paraşûtê bide min. Got paraşût jî tune. Min got kuro hema ez hêrs bûm min derê jetê vekir û min xwe tê de avêt. Bê paraşût min xwe avêt avêt ez hatim hatim dest serma ke ez hatim heta nîvê rê min hêrî wisa dest û nigê min naleqin. Nebî min cemed girtiye. Min sar bûya cemed girtiye wele ez hatim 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 Min got req! Ez ser xaniyê pisxalkê xwe Fexredî ketim wela cemeda teşkiya. Baş bû cemedê Mûsa kir hema rewî min ser xwe oh min ser xwe dewşand û ez çûm. Ez çûm wela pisxalkê xwe min derî xist Fexredîn derî vekir. Pisxaltî tew van dera Xwedê îman da te vê zivistana hanê tu çawa hatî de agirik avêtî sobê çayik daye serê dûman jê radibê. Ya çi xweş bû. Ax ax. Em rûniştin me çaya xwe vexwar, ez ji te re bêjim min hêrî telefona min lê xist. Min vekir dîsa Gorbaçov. Dibê ka hûn li kuma xwe dîn. Ya min got Gorbaçov min got Xwedê îman da te nizam ji te stendo da te nizam. Min got ma mal mîrat min got te jetek xirabe ji min şandî min got jeta te xirab bûye. Min got ez temîr dikim. Zarî erê zarî çi be ewsa jê re dibêjim ez dibê ez xwe çend roja li vê derê bimînim. Ê got ez jetek din ji te re bişînim min got na na ez ê temîr bikim. Wala min şofêrê jetê û jet li wê derê sê roj û 23 saeta li wê derê da sekinandin. Û ez rabûm li jeta xwe siwar bûm ez çûm. Ez çûm de îca Gorbaçov min pêşwazî kir. Tê dest û nigê min, dibê biraziyê min Kasparov dibê ev hefteke çiye Siciryayê masiya bigirê. Lê hefteke got ne deng jê heye ne silav heye. Înca gava ku dibêjê digiriya. Hêsir çavê wî da tê ez ez ber ketim got ka ez çi got ya got tenê tu dikarî herî bînî ya got çare min ya ça wisa neket bîra min got ya nebê Churchill biraziyê te revandibê. Ew semeda damê rabûn hevî. Semeda pisxatê min. Min got nebe got welleh belkî jî got ana te got ket hişê min. Rabû ez Churchill geriyam. Min got Churchill! Wisa dengê xwe bilind kir hema dibe mîna pisîka. Got ez hêrs bim dibe eyn mîna pisîka. He got ha Şêro got çi kereb ke xêr e. Ya min got ev biraziyê Gorbaçov min got wenda ye min got te biriye. Got na çîşî wî heye got înca ez ê ez ê werim biraziyê wî birevînim karê min tune ye. Min got min girt min fêm kir wî nebiriye. Min got na, min got Gorbaçov wî nebiriye. Ez rabûm ketim rê. Ez ketim rê de baye, bareşke. Kuro de wisa ne cîran nikare xwe bigihînin cîran ha. Xalê Şêro dîqat bike li wê derê tu zanî ew gureyên wan pir meşhûr in ha. Gurê Sicîrya ye. Erê. Kuro law navê min Şêro ye Şêro ez ji gura ditirsim. He? Tu bawer bike ez 3000 kîlometre çûm hebik gur deneket pêşiya min. Ji ber çi hûn zanin? Ji ber çi? Ji ber ku bihîstibûn ez derketime rê hemiya xwe vedişandim. Ez çûm, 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 ez çûm pişt Sîcîrya min hêrî li wê derê behr e. Pişt Sîcîryaya. Behr. Behr, behr. Okyanûs ya behr wisa mezin. Erê, erê. Okyanûs ya li ku derê ye? Kuro li pişt Sîcîrya ye, Sîcîrya ye. De, de behrek wisa mezin e, wisa mezin e, wisa mezin e hûn bawer bikin heye qasî behra Wanê. A qasî heye. Erê, erê. Ez çûm de ne şikeft ma. Ne şikeft, hûn çi dikene? Na na îbo tiştek got loma. Ne şikeftê hirçan mal ez lê binihêrim, ne şikeftê berfan mal ez lê binihêrim, lê min nedît. Min got, min Kasparov nedît. Tu dibêjî qey erd qilişiye û tê de çûye. Ê erd jî xuya nake, her der berf e. Ti ciyekî ku min lê nenihêrî nema. Tenê binê ew kê maye, binê behrê behrê. Min got ez ê li binê behrê jî binêrim herê ka tune be ez jî xwe re vegerim. Min çû ez çûm de behr jî hemî cemed girtiye, hîcî sar e, cemed e qalind girtiye. Wala min bivirê xwe derxist, min lê xist, lê xist, lê xist, lê xist, lê xist, eh min cemeda te şikand. Min çawa cemed şikand deng hat ji binê behrê. Dengê Dengê çi? Dengê Yûnisan, masiyê Yûnis heye. Dengê wan tê û dengê Kasparov jî tê. Min behrê de hat. Çawa wisa kir min got min xeber şand. Min xeber şand ji masiyê Yûnis re re hatin. Te çawa xeber şand? Min got xeber wisa iw iw iw. Dengekî wisa. Zimanê wan jî heye kerî ker. Gava mirov bizan vê bi heywana re xeber de ew jî zane mirov re xeber. Ha yanî tu zimanê wan dizanî? Ez zimanê wan dizanim. Ez mîna te dewar nînim. Ya. Bes min dî wela hebik Yunus hat li çavê min hêrî got bi xêr hatî kekê Şêro got min got Kasparov ne li van dare ye got welehî li vê re ye. Got ew ew ser semasî hene semasî got wan biriye masiyê kûçik no semasî got wan biriye. Got ser pişta min siwar be ez ê te bim wê de. Ez ser pişta Yunus siwar bûm em çûn çin em dibirê û behrê dane ha. Em çûn çûn em çiqa rê çûn ez nizanim êdî. Bêhna te neçikiya di binê behrê de? Erê carna diçikiya. Lê gava ku diçikiya Yûnisekî devê xwe dikir devê min û hewa dişand min. Masiya devê xwe dikir devê hev e. Kera, kera mêjiyê wî ew xwe dişixulê ha devê we devê xwe kiriye devê. Hey! Na min meraq kir. Em çû, em ê pê çû wele min herî wisa se masiyek li wê derê çawa me dî masiyê kûçik heye çawa me dî wisa li min herî zix bû li dest lerziya. Lerziya Yûnis ji min re got wana birine. Min got min jê re wiha kir min got herin Kasparov bînin. Were min nebiriye nizam ew ew hevik hevalê me heye got wî aniye. Zanî. Min got here bîne. Min got heke hûn neynin vir bi şere ez ê ez ê we bi sîla reş kim. Ew jî tirsiyan yani. Erê tirsiya çû deh deqe şûda min dî wa Kasparov anî. Kasparov çawa min dî kêfa wî hat were min bi destê wî girt. Were min hevik li bin goyê wî me ew yê ku Kasparov beribû hew ya ew ser masî min di sîle jî bin goyê wî xist. Ez û ez û Kasparov em li ser pişta ew ku balîna siwar bûn Yûnusa. Ew me anî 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 me avê ser bû. Wallahi helal be ya. Helal be ji te re. Helal be ji te re. Îca qaş û here bisekir. Îca qaş û Kasparov çiye masiya bigire tu nebê masiya wî girtiye. Were min rawî Kasparov vê te avê ser milê xwe manî avê di ber nigê Gorbaçov de Gorbaçov îca kêfa wî hat. Derketî televîzyonê ji gelê xwe re axaftin dikê. Dibê ey xelqê qulpê. Xelqê qulpê? Wî biborin biborin ya ey xelqê Sovyetlera. Got niha qehremanek li cem min e. De wêneyê min wisa derbas bê ha. Got qehremanekî wisa ye ne ji hirça ditirsê, ne ji guran ditirsê, ne ji şêran ditirsê. Got ji Pavçov hetanî îro kesî qehremanekî wisa nedîtiye. Got ev qehremanê hanê navê wî got Şêro ye, xalê Şêro ye. Got niha û pê ve got li Sovyetlera hûn ê hemû jê re bêjin Şêrkov. Eh. Şêrkov. Erê. Ne Şêrkov Dirakov be. Dirakov çi ye na? Na na got hûn ê bêjin Şêrkov Tofîqov. Erê. Niha li Sovyetlera her kes min bi navê Şêrkov Tofîqov dizane. Şêrkov Dirakov. Kuro Dirakov çi ez ez ram ez ê pênav bijîm ta. Hele li. Ma min çi gotiye? Ya çi derew derew kuro law kî derewe tê bila. Wîî. Ya ez ez têm qahwe çayxane te şerefê didim te tijî tiştê tewşo mewşoyê ku dikî la. Wella bîle ya. We serê xwe kiriye nav vê vê çayxanê hûn haya we ji dinê tune ye. Hûn tenê hema tenê bizan vî çay tu tenê zanî çay tehl dibê tu jî hema şeveke hetanî êvarê wisa hema nav telefonê de medya civakî nizam kê çi gotiye nizam kê çi gotiye. Bila biçek haya we ji dinê hebe. Bila ji dinê hebe ha. Ji te re jî dibêjim. Qet nebe ew serê xwe dikê ber xwe şerm dike tu nizanî şerm jî çi ye. Ya ka çayekê ji te re bînim ya ayb e. Ya del çaya moyê heye sar bû ji xwe. Ka biguherînim. Nebexwe nebexwe. Churchill jê re bîne Churchill. Churchillê çilo. Churchillekê ji te re bînim. Na na Churchill murchill ji min re neyê. Hey Churchill. Erê hey çawa. Ka bîne Churchillkî bîne. Churchill. Kuro law hûn nezan in nezan. Min bi zanebûn di nav vê mesela xwe de min tişt derewek biçûk kir. Zanî. Min got hele hûn tê derdixin çi ye ya na. We tê derxist? We tê dernexist? Çi bû? Ka û çi bû ez ê ji we re bê. Hele tu Churchilla min bîne, ez ê ji we re bêjim çi bû. Em ji te re Churchill anîn. Heh, ka bêje. Nûşî can be. Çi bû ew? Hele texmînekî bike, texmînekî. Çi bû? Çayê ku te xwe di jetê de diavêt ew bû. Hele lê. Bê paraşût lê. Ha, ez wî her roj karim bikim, tu bêje. Wew, em esiyê Yûnisan we devê xwe kiribû, devê. Hele, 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 ha, ha. Ez ê te bidim ber sîlaha. Ê çi bû? Kuro law, ma Gorbaçov û Churchill di eynê demê de jiyane, he? Nizanim, nizanim. Law kuro law dema dema çol çil kê derê dema gorba çol kê derê. Dema Gorbaçov serokwezîr bû, tu zanî li Îngilistanê kî serokwezîr bû? Kî serokwezîr bû? Margaret Thatcher. Kî? Margaret Thatcher. Margaret Thatcher. Erê. Kerê ço. Kuro law law hûn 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 ji dinyê tiştekî fêm nakin nakin. Hûn nezan in nezan. Hinek we bixapînin wê we bixa qehaya we jê çênabe. Qenemê viya şerm dike serê xwe dike ber. Lê tu tu nizanî şerm jî çi ye. Walla bîlle lo. Kuro law sibê roj em bimirin ma ma hûn ê çawa xaka me biparêzin ya. Hinekî dîroka xwe bizanibin, hinekî bixwînin, hinekî hay ji dinê hebin. Walla bîlle hema tu bizanibe çay tehl dibe, te jî bikeve medya civakî. Walla ez ê pêna rojekê bigihîjim ser we we. Xalê Şêro tu hemûya dizanî ne hewceyî me ye ha. Dericim! Ez bibir bû çi bibê. Ez bibir bû. Tişta dizanî ha. Xeber xeber ne ez. Ez ê bardaxa te jî bivê bi paşê bînim. Çorçilkî bîne min ji çorçil. Em çorçilekî jî vexwin. Erê erê çorçilkî jî em jî vexwin. Xalê Şêro ya. Belê niha skêça me ye di dorê de perê û hîvê ye. Perê û hîvê êdî hûn nêz de nas dikin. Bi rastî vê hefteyê çi mijar girtine dest ez jî meraq dikim. Ji ber ku em provayê wan jî nabînin. Diçin di odeya de, di ciya de, di dera de dixebitin. Em tenê gava ku tê ser dikê dibînin. Ji ber wê yekê em jî li bendê ne niha. Belê hûn û pereyê hîvê. Dema xweş. Zelal, Zelal keça min, keça min hinekî raweste wî pirtûkê deyne. Ji xwe mêvan jî tê. Çi bû dayê? Mêvan tê ji bo serdana te. Çima serdana min çi bûye ji min? Keça min tu nexweşî ya. Hadi xwe dirêj ke. Were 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 xwe dirêj ke hadi keça min hadi xwe. Dayê ez ne nexweş im. Dayê dev ji min berde. Çawa nexweşî? Agirê te derketiye keça min tu çawa ne nexweşî? Hadi keça min hadi bes qurbana te bim. Hadi lê te jî dibe kup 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 kup. Mêvanê te hatine. Xezal. Xezal çi bûye day? Perê derbas be wî. Çima derbas be? Oy. Ji derdê zelalê destû nigê min pûç bûye le mizde mizde. Çi bû Xezal çi bû çi bû? Mizde tijî mizde tijî. Çi bû xwa min çi bû çi bû çi bike hat? Çi bûye? Keçê zelalê bûye vegan. Oy! Çawa bûye vegan? Wax mala min şewte. Wela bûye vegan erê. Zelalê feqîrê wax. Ya ya ya. Heyf. Xezal Çaya te amade ye? Te çay çêkir. Zêde wextê me tune ne em ji bo Zelalê hatin. Hema em çaya xwe vexwin em ê biçin dûr. Ya te dî hin kes hene tên serdanê bav û heta êvarê dipeyivin, dipeyivin, dipeyivin tu dibê wextê wan pir e ha. Belê xwişka min ew ji bo serdana nexweş naçin ji bo şewrê bikin diçin. Ê xwest axaftina ji ku tînin. Bêje hûn ji ku tînin bêrika we daye. Erê erê dayê. Sê rojan li mala xwe naaxivin, hemû axaftina xwe kom dikin tên hema mala kesekî de diaxivin, diaxivin, diaxivin. Keçi hûn ji bo çi hatin? Keçik nexweş alîkarî bikin. Wayla. Wayla Zelalê. Ka ji me re çayek bîne çayek. Zelalê Zelalê. Bila diya te qurbana te be, bila hîvê qurbana te be. Ax çawa zer bûye, çawa zer bûye. Zer bûye, zer bûye rengê wê çi ye, çi ye? Ez ji xwe zer im xaltîka hîvê û perê. Ah, te xwest xwe bixî ew kê Moro Merlî. Merlî Moro. Moro Merlî. Moro Merlî. Keçê Moro Merlî. Ya rast çi ye keçê? Merlî Morlo. Ê me çi got? Wî ka bisekine ha. Berê ha. Ev ji bo psîkolojiyê ye. Ev bîpolar. Ev şîzofren e. Ev ji bo çi bi nizan nagîra min. Evet, evet hejariyan. Zelalê, Zelalê. Ha xaltika te qurban. Avê niviştê hefteyekî bixe stûyê xwe. Ha? Maşkê maşkê. Hefteyekî bila stûyê te nabe. Eger tu baş nebû a hefteyek jî nare ji xaltika xwe. Erê. Ev çi ye ka? Zelal ew nivişt bi destê Mele Îbrahîm hatiye nivîsandin. Erê wele. Tu vegan bû ne? Keçê tu çi zû ji bîr dikî. Keçik ser çar got ez vegan im tu ji bîr dikî. Bise avê niviştê jî ji bo ji bîrkirinê ho. Hefteyekî bila cem te be. Keçê ma aqil di serê me de maye Xwedê ji te razî be. Erê erê Mele Îbrahîm vê niviştê ji bo veganbûnê nivîsandiye. Ê bi Xwedê hewtiyekê te vê stoyê xwe dernexwe a bi Xwedê a tê wekî vê derê gurovir be. Erê welle. Zelalê kê dera te dêşê? Xaltîka hêvê tu dera min naêşê. Birîna te gelekê kûr e. Ax ax. Ne dixwe ne vedixwe ez bêçare va me. Ez nizanim çi bikim. Wax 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 wax. Ma tu çi bikî çi ji destê te tê? Na. Keçê ez dibêjim em herin nexweşxane çend heb derzî çend heb serom lêxin dibêje na. Nexweşxane. Keçê ma kê çûa nexweşxanê baş bûye Xwedê ji te razî. Zindiya mirî. Nexwe nexweşxane ji bo çi heye ka? Binê qerfê xwe dike. Tedî ew doktor tişta dixin goy xwe bide ser dilê. Serê kop. Stertû. Serê kop. Stertû. Serê kop. Keçê serê kop. Zelal. Navê wî çi bû? Steteskop. Êva çi go? Êvana çi go? Wî didin ber goy xwe xwe wisa qurre dikin wisa qurre dikin tu dibê qey dîkê qoqo ye. Textikek didin destê xwe dibêje devê xwe veke. Hema nizam du sê tişt ser qaxizê dinivîsin didin destê de dişin malê. Ew qas. Tu dibê pişta min dêşê dibê gewriya xwe veke. Tu dibê zikê min dêşê dibê dewriya gewriya xwe veke. Dîsa. Ha bêje aw a. Ma şêx û mele wisa ne tew. Dibêje zikê me dêşe, dibêje zikê xwe veke. Zane. Dizane, zana ye, zana. Zelal, Zelal vê niviştê ji stoyê xwe dernexwe. Bi Xwedê, bi Xwedê tam heftiyek dî tê bibe baş û pak. Baş? Na, na, na tu mereq neke ez qet dernaxim. Keçê perê, hela hefteyek ev keçik ji birçîna bimre. Dayê ez çima bimirim ez her tiştî dixwim. Tu tiştekî naxwî. Mast naxwe, penêr naxwe, hêk naxwe, goşt naxwe, tenê nan û av. Wî. Mast naxwe, penîr naxwe, goşt naxwe, tenê nan û av. Beh! Ew jî jiyan e. Xezal. Qalbek penîr bîne, qalbek penîr. Naxwe, naxwe. Keçê tu bîne, bîne. Keçê bi Xwedê naxwe. Bîne. Keçê ka bîne. Wî. Qet israr nekin ez naxwim. Wî ez nizam çi bi wan hatiye keçê. Keçê ma tu nexwe bi Xwedê tê hestî de wisa zirav bin, wisa zirav bin. Xwedê ji xwe tu ziravî. Tê pîr bê, tu wisa namîne tu dibîne. Aha ez ê hîvê em çiqa baş in. Aha dema tê temenê me, tê hestiyên te tê bikene pit pit bişkîn. Perê, hestî nake pite pit dike çite çit. Gede pite pit. Hi çite çit dike wî. Pite pit hîvê. Perê godan ke hûn deng tê te. Çite çit dike. Hîvê pit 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 pirt. Te me di mala xelkê de rezîl kir çi pirte pirta çi ne pirte pirt. Te me rezîl kir te pirte pirt. Îşa çima xwe diqeyidînî? Ha? Ewî dengê te derxist çima xwe Te were bila bike çite. Ew ne çite ne pite. Ne jî pirt e. Ê çi ye? Qirçînî ye, hestî dike qirçîn û hûn şaş dizanin. Yanî feydeya penîr ji bo hestiyan tune ye. Zelalê, te got ku dera min dêşê? Xaltîka hêvê tu dera min nayêşê ez ne nexweş im. Ax ax ax. Ji destê min naxwe bil belkî ji destê te bixwe. Qey destê min ne paqij e xwişka min. Ê bi Xwedê 24 saet destê xwe dişom, dezenfektan, kolonya dikim. Xelk û alem hemî li ser destê min sond dixwin. Heh. Çê xwişka min destê te paqij e wî neheqî xwe neke. Penîrê te jî xweş e, destê te jî paqij e. Ha, Xezal, ma penîr bê nan tê xwarin? Pariyek, pariyek nan bîne. Erê erê. Keçik penîr aniye nan nan. Ê te got ez vegan im. Te got vegan im e? Aha. Zelalê. Keçê penêr gewr û boz e tu çima naxwî ho? Tikî berde oş. Ka xaltîkê ez naxwim naxwim. Valla van tiştê naxwim van tişta ha. Keçê çima naxwî? Keçê hemî doktor mele dibêjin baş e tu çima naxwî? Erê. Min Mele Îbrahîm re got, min got keça me penîr û mast naxwe. Çi got tu dizanî? Gote ew kesên ku nan û penîr, mast nexwe, taybetî jî penîrê wanê yê ku kîloyê bûye 50-60 milyon. Bû hewqas. Firya firya. Nexwe hema hema ew gunehkar e. Perê. Yani tiştek wisa ku xweş nayê bîra min lê dawiya dawî divê tu bixwe ha. Hadi. Hadi. Dixwazî? Na na na. Dilê te çi? Na bixwe ez birçî. Biçê bixwe wî. Na bixwe. Biçê bixwe. Ê de ka bide. Te hemî girt. Ah. Tesîra niviş çêbû li ser. Dilê te çû. Dilê te çû ne? Na. Biçek biçek. Dayê ji bo xatirê Xwedê vana ji ba min rake. Zelal zelal. Keçê diya xwe dibînî? Xwedê ew nexwe tê bimre, hîvî nexwe tê bimre, hê ez ez perê. Ez jî nexwim ez ê jî bimrim ha. Perê, netirse têra sed salî stoqa te heye. Hîvê. Ev e tiştek ji min re got. Ji min re got. Got ez baş. Ji te re nego. Ji te re nego ha. Perê. Perê tu çima xwe dixeyidînî wî mîna zarokan. Keçi ji te re nego. Perê goşê te li te tê tê û zivistanê germ e, havînê hênik e, biharê zext e. Tu çima xwe wisa ew dikî wî? Ev ne kîlo ye. Ji ber derd û kulan wisa werimiye ha. Tev werimand. Perê, perê min biborîne hêj serê min de nemaye hema carek de ji devê min derket. Ê di min re be ji min re çayê bîne hacî. Ev jî sar bûye. Were jî be. Çayek ji bo. Tepsî bigirim. Na bila biya bimîne. Ana da. Ev bariya min. Eh. Ah yedayê. Ah. Tu me hebûye vega. Bila te dêşê. Tu dizanî Hecî Seîd jî vegan bû. Gece Hecî Seîd ji pelcê merwî. Vegan bû, vegan bû û Gece ji rehma Xwedê ser be lê vegan bû. Wele kurê wî doktor doktor gerandin. A mal û milkê xwe tev xerc kirin baş. Keçê vegan bû ez dizanim. Xezal ma Hecî Seîd jî ne vegan bû. Erê erê lê vegan bû vegan bû. Dawiya dawî mir. Erê. Xalê Seîd kanser bû ji kanserê mir. Temam vegan vegerand kanser. Erê tu ji me baştir dizanî qey. Eh. Hêvê. Ha. Hêvê. Keçê penîr xilas nan ma. Ka biçe biçek mast mast mastê Xezal xweş. Bêje bi Zelal Zelal. Ê nan jî hindik e. Keçê çandê min de heye. Çendê de nan nan heye. Heye heye. Ax mastê Xezalê Xezalê. Ax çiqa xweş e mastê Xezalê. Mastê Xezal. Bo Zelalê Zelalê. Mastê Xezalê tirş e tirş e toy wî pir e. Wisa digire. Toyê qalin li ser e çi xweş çêdike Xezal. Ay jî xilas bû berê. Masê Xezalê masê Xezalê çaya me ji sare xweş. Gerçî tune. Tam tişta bi em bê çopa. Kama kenan derxist na. Ev ya hindik e. Ve jî nanê tenûrê. Perê? Ha. Tu nanê kapek dixwî? Gece tu çima ji min re nabê xwa min tu eqas zayîf bûyî. Ez jî dibêm Te çima ji min re nego? Nê, lê lê dev ji wê berde a nanê sêlê ye, nanê sêlê xweş e. Lê lê ez fam nakim tu çima vê mastê naxwî vê mastê xweş. Wisa xweş e. Eger ez bizanibim hûn ê min guhdar bikin ez ê ji we re bêjim. Ez mast naxwim, penêr naxwim, goşt naxwim, hêk naxwim, masî naxwim. Ê xwedê em ji masî naxwin dest me nake. Ewale. Yaw em jî em jî ji famîlya heywanan tê. Famîlya yanî çi ye famîlya? Yanî ez dixwazim bêjim em jî ji malbata heywanan e. Yanî em jî heywan in. Wele ji ev ji me kêm bû Xezal. Xezal. Tu dibêjnî keça te çi dibêje? Keça te me xist heywan jî. Erê, erê, te diya xwe kir meymûn jî. Na dayê ez dixwazim bibêjim ez zindiyan naxwim ha. Em çi bixwin? Em miriya bixwin. Tamam hûn viya daynin alîkê ez çima şîr venaxwim. Ê çima venaxwim? Tamam ez ê ji we re bibêjim. Ji ber ku şîr mafê golikê ye. Ez di şîrê golikê bixwim ew ew golik ew çend mezin bibe. Şîr mafê wî ye bila ew vexwe. Ê me mafê golikê jê stendiye. Me gotiye goliko nexwe. Kurê te Ridvan tune xaltika perê. Ridvan. Ax Ridvan, Ridvan, Ridvan wextê hat dinyayê mîna golikekî bû çend kîlo. Çar kîlo, çar kîlo. Nasa têr. Xwe davit dimijiya, dimijiya, dimijiya. Lê lê têr şîrê xwe vedixwar nasa. Kesekî din were bê destûr şîrê te ji te bidoşe, wî şîrê ji xwe re mast çêke, penêr çêke û wî şîrê bifiroşe xweş e qê. Wey! Îja ew ji me kêm bû. Keçê têrê nake ji xwe. Erê, ma em jî şîrê xwe didin zarokên xwe. Erê, ay Zelal an dema Ridvanê me çêbû. Me hem şîr dida Ridvanê hem jî min şîr dida keça wê. Îca perê te kengê şîr dida keça min. Şîrê min têra min dikir, têra gund dikir, têra zarokan dikir. Çi şîrê te tune bû? Şîrê min hebû, hebû. Tamam em wiya danin alîkî. Hêk, ez çima hêk naxwim? Çima tu hêk naxwî? Lê ji ber ku eger hûn jî nexwin, ew ê mirîşk têkeve kurd, ew ê ji xwe re cûcûka çêbike û malbatekî fire ava bike. Keçê em van hêkan nexwin, ev hêk hemû bibin mirîşk, ev kuçê kolanên Kurdistanê hemû tê bibin mirîşk, êca navê vê welatê tê bibe mirîşkîstan. Zelal, keça min yanî tu dibêjî em pitikan dixwin? Ah, dayê erê erê. Ez dixwazim viya bibêjim. Îca xezal ji me kêm bû. Zelal, te min hişyar kir. Wey, tamam. Wê derê bimîne dayê, tamam. Ha, em werin ser goşt. Hûn çima ewqas goşt dixwin? Goşt! Qedê xwe bizane behsê goştê neke. Goşt xeta me ya sor e. Te got çi me got erê. Te behsa mastê kir? Me dengê xwe nekir. Te got penîr? Me dengê xwe nekir. Te ji me re got heyvan? He, me wî jî girt. Me re got bên te bidoşin? Me dengê xwe nekir. Lê. Lê. Tu xwe çi dihesibînî? Behsa goştê dikî. Behsa goşt nabe. Hedê xwe bizane. Tu xwe çi hesibînî? He? Hîvê rabe, rabe. Ew ji xwe çû. Hî, nanê me ka nanî jê bigire. Bîne, bîne. Dayê da behle bira herin bira herin. Xela derkeve ew vanayê û me jî bixwin ha. Erê wele hindik maye vana me jî bixwin. Ê wele goştê me jî tune ew ê hestê me bigirin bikin şorbe. Xatirê her goşt nabe. Goşt nabe zela. Dawiya we ji tê eynî wekî Hecî Seîd be. Erê erê em ê bibe. Te bi xatirê. Derke, derke ji mala min. Zelal, êdî ez jî bibim vega. Were ez ji te re qal bikim tiştekî çawa ye em ê bêtir em ê çê bikin. Niha ev vegantî. Em vê hefteyê hatin dawiya bernameya xwe. Em hêvî dikin we demeke xweş derbas kiribê. Ew kesê ku skêş me re nivîsî û şandin em ji wan re spas dikin. Heke hûn jî bixwazin binivîsin hûn dikarin li ser hesabê me yê medya civakî xwe bigihînin me. Hûn binivîsin em bilîzin. Hetanî hefteyeke din bêke nemînin, bimînin xweşiyê de dem baş ji we re. Na hemû hevalê xwe yê lîstikvan dawetî ser dikê dikim. Fermo! Ka silavekî, silavekî bidin. Carek din, carek din. Henek, henek, henek. Şewbê ka henekana wek şeklê nav xeberzana. Em li gund û bajarana ew. mala henekan e, him li gund û bajaran e.